Belê ev mijara germ, mijara sereke ku di raya giştî ya Rojavayê Kurdistanê de niha tê axaftin. Civata Kurd li Rojavayê Kurdistanê vê babetê bi awayekî germ xistiye rojava xwe yekem. Ji Parîs parêzer û mafnas Îmran Mensûr li gel min e. Dem baş kekê Îmran. Kek Îmran di demekî wisa de gelekî balkêş bû rêvebiriya xweser biryarek yan jî yasayek derxist dibêje ku ez dest deynime ser samanên xelkê lê zerarê nadim wan. Yanî bi rastî ev yek ne zerar e tu dest deynê ser samanên xelkê li gor rastiya Rojavayê Kurdistanê? Silav li we û temeşevanê Kurdistan 24. Ev ne yasayî bil asl yanî bi rastî wek merov wek parêzer ew mafnas biştexile ev ya biryareke ji kesê li ser erdê ne dane bê şer'iyeta wan hebijî. Tibê ser warê yasayî jî ev karekî dijî yanî dijî dijî yasaya a dinyayê gişî jî Dijî çi muahedatê duwelî bin, dijî mîsaqa a hiqûqul însanê, dijî heta destûra Sûrî a ge rêveberiyek jê yî, dijî wan bi xwe yî, wan bi xwe. Ev biryar yanî biryarek ne rast e, gerek jê vegerin, gerek vegerin nanê xelkê bi cî bînin, gerek vegerin avê ji xelkê re bide birîn îro ro. Di vê havîna germ de xelk bê av in, xelk birçî ne, xelk Tiştin de hene yanî îro ro Kurdistana Sûrî jêr jêr gerek e. Ev biryara hankî hatî îstendin ji kesin ne mesûl, kesin qanûnê nas nakin, kesin ez karim bêm nezanin bi derkê re di warê yasayî de heta ev biryar derxistine. Tiştekî girîng e ge ev kesin hanikê ji vê biryara xwe vegerin û rast bikin ji ber ku milet wê li wan bixulipe, wê milet gelekî wan biêşîne ji îro pê ve. Heger destê xwe bavê milkê xelkê yanî xelk birçî ne, Xelk tîne em dibînin tiştê bi serê xelkê hatiye ji aliyê Tirkiyê de, ji aliyê ev grûpên îslamî yê terorîst, ji aliyê warê aborî yanî nexweş li Sûrî va hûn dibînin qanûna Qeyser heye. Ev tişt gişt û hatiye ev biryar derxistine milkê xelkê jî ji wan bidizin yanî ev ya dizekî heşkere ye gerek evana bibin dadgehê û wan muhasebe jî bikin ser vê biryara gidane. Kekê Îmran nuha biryar bêguman gelekî balkêş e. Nuha rastiya Rojavayê Kurdistanê gava ku mirov digirê desta bi sedhezaran xelkê ku li derveyî Rojavayê Kurdistanê ê ku penaber bûne. Gava ku rastiya Kurdistana Sûriyê, Rojavayê Kurdistanê mirov digirê dest, di vê rewşa aloza aborî de alîkariya ku ji derve ji xelkê Rojavayê Kurdistanê re tê, piştgiriyeke mezin e ji bo Rojavayê Kurdistanê. Yanî biryarekî wisa bi rastî ne qutkirina va peywendiyane jî û pêkanîna nakokiyên civatî li gel birêvebiriyê. Yanî tu çawa dinirxînî li ser bingeheke hiqûqî jî û civatî jî? Belê ez ê bes demekê bidime ez ê bi şerhên bê çi mesela a penaberayê jî. Penaber tên vir yasayîya Ewropî bi wexta penaberiyê û heqê mavê penaberiyê di xelkê şertin wan hene ew jî ne bes wilo didin xelkê werin û em ê îqama bidin we şertin wan hene ev welatek jê derketine welatekî xeter in nekarin vegerin vê welatê xwe welew nîv saetê ji ber ku jiyana wan di xeterê de ye. Wexta ev pêrê bi penabera vedigerin heta Sûrî jî piştî gelek ji wan hîn penaber in vedigerin ev şaştîk pir mezin e teb'en em ê bêjin jî ji ber ku ev nav bigên Ewropiya kare xema wan ji wan bistînin û wan vegerînin Sûrî berra wan din. Ji aliyê din jî heger cinsî stendibin jî dibin muwatinên Ewropî ew dewleta cinsî dayê wan a ew dibin wek dibêjin mesûlê wan a û wexta tên Vederin Kurdistana Sûrî wexta ku pera bi xwe tînin û karê xwe tînin û dixwazin jiyanekî nû bidin belkî zarokê xwe ew ew vegerin piştî deh sala 15 sala ji xwe re istismarekê bikin eva ya jî yanî ana bi vê biryara eva dizî keşkereyî bi rastî yanî ev biryar wexta ku derkeve xelk venagerin perê xwe naxin wir de û kesê li wir jî ana wê malê xwe bifiroşe ji bo ku bes vegere yanî wek dibêje ev biryar hatî sendin bi rastî dibêjim dijî miletê Kurd jî ji ber ku ev ev biryar ez zanim Yanî kesê derxistinê jî file birayê menî file jê derxistinê ne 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 meşmûl bi wan û ereb jî bi rastî nekarin vê qanûnê ser ereba bitebiqînin ji ber ku mesûlên wan hene. Ji ber lo ez dibînim eva ya çakûkekî di destê van ev ev biryardanê dijî miletê Kurd li hundirê Kurdistana Sûrî yanî ne ji salihê Kurdistana Sûrî re yê. Kesekî file venegere, ez do bi hinkar filar iştexilîm jî, kesek venagere, bilekis wê navê van kesê ev biryar dane wê bidin munezemeyê hiqûqî, wê bidin hikûmetê Ewropî, ji bo heger bifikirin ev kes derkevin Ewropa jî wê wan muhasebe bikin, wê navê wan têkeve lista reş de. Ji ber ku evaya dibi dizîk wek mesela a ge rejîma Sûrî ge qanûna deh derxist 2018 de ketin ê ge derxistibûn ketin lista reş de, Meclis-il Emin bi xwe qal kir ji ber ku heqil mulkî ye, yanî evaya heqekî em dibêjin mesûn e, heqekî muqedes e di destûra gişa de. Çênabe kes nêzîkî milkê te bibe. Heger te li vir kirî be, dikarê ey yek wekîlekî deynê cem xwe muhamîk be, birak be, hevalek be, cêr wekîletekê resmî çeke cem Katib el-Edl û tu wîna bi wekilî nê bi îdareta vî milkî bike heta tu veger ya heta tu bifiroşe. Evaya tu bi qîm û reza xwe te kirîye û tu bi qîm û reza xwe divê teserufê pê bike. Dumnê mecalê qanûnî ê gi qanûn dite. Heger Kesekî bê û vî milkê hanikê ji te bistîne bi vê eslûbê evê diziya eşkere, evana bi rastî divê dadgeh bibin û divê muhakeme bibin, ji ber ku ev biryara hanikê ne bes dijî miletê êg li hundirê û êg erdî tê dizîn, ev ya dijî mafê mirova ye, dijî hiqûqul însan e, dijî muwasîqê Umum Mutehîde giştî ne. Ji ber lo ez dibêjim penaber ji jiyanek zehmet baz dane û jiyanek zor hinka polîtîk in, hinek ji birçîbûna, hinek ji bo zarokê xwe derketine, em çîrokê gişa nas dikin. Weke li vir ez dişixulim mana bi van kesê ev ê penaber derdikevin vir, herek çîrokek wî heye, baz daye ji birçîbûnê yî, baz daye ji bo zarokê xwe, baz daye ji bo xatirê gi karkî baş bike jiyana xwe û dûrekê vegere Kurdistana Sûrî. Heger ev biryar derkeve kes nema vedigere Kurdistana Sûrî, wê çaxê wê ev hezar û ev 10,000 ê gi dişandin her mehê ji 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 ehlê xwe re û dişandin wir, wê giş kêm bibe, wê miletê Sûrî bêtir, bilaxas Kurdistana Sûrî, wê bêtir feqîr bibe, wek ana ez zanim her deh roja av tê, av tune, her û xelk bi tabûra di vê korona ava zehmet de, ava gi dinya giş şerê wê dike, Xelk li pişt hev sekinîne, nexweşiyê jî dineqilîne, va ez Kekî dibînim Miran nuha gava ku ez nizam yanî Li cîhanê li ku derê bi rastî qanûnên wisa, biryarên wisa li ser xelkê têne sepandin. Lê li Ewropayê milk, li welatên demokratîk milk, xanî, tiştên ku ê tene karên wisa pîroz in, karên wisa muqedes in ku dewlet bi xwe jî nêzîkahiyê bi tiştî re nake. Gelo ev muqedesbûna ku Tu xwediyê tiştê ku te ava kiriye, tiştê ku te çê kiriye, dest bi rastî di warê hiqûqî de dewlet yan jî rêvebiriyek yan jî desthilatek dikarê bidiyê de weke hiqûqnasek tu wê çawa dinirxînî keke Îmran? Ev pirs gelek hatiye kirin. Ez dixwazim ji miletê me nî Kurdê Kurdistana Sûrî sibê kesek li wir berê xwe bide sicil eqarî û her yek ji xwe re sicil eqarî derxe ji eqarê xwe re Her yek milkê xwe derxe û çi tabo li cem te hebe, çi qerara mehkemeyê be, biryara mehkemeyê giş derxin, bera li cem we be, kesek seyara wî hebe bera ewraqê seyara xwe hefiz bike, heta ê li derve jî bera ji xwe re derxin û bera eynî bi riya înternetê ji hev re bişînin, bera biryarek hebe, bera reqemek hebe mehfûz be, ji ber ku ev tenê destê xelkê de ye îro ro. Em zanin qeweta qelemê nekar li pêşiya qeweta tivingê bisekine. Heger bi darê zoroyê ev kesê hanikê hatin û malê xelkê dizîn û ketin erdê xelkê de û ji xwe dan bi kirê, em ê binerin wê gelek kuştin çêbibe, wê gelek xerabûn çêbibe. Yani deng tên me xweşik bê miletê Sûrî ana li wir kesin hene germ in, çi difikirin wê çi bikin û wê tedêl kê bikin. Teban mexabe ev tijî. Lê ew biryara hatî stendin divê jê vegerin ji ber ku milet dikelid hundirê xwe de wek ez dibînim ji ber lo ez dibêjim ê bixwaze bes Divê îxracqeyd eqarî derxe, divê wek dibêjin kaxetkê ji xwe derxe, êk biryara dîsa ez dibêjim êk biryara qedayê hebe bera cem wî hebe, miletê me divê hûn ji xwe re heqê xwe hefiz bikin van kaxeta, ev kaxet li cem we senedê we ne, ji bo milkiyatê we ne, ji bo zarokê we ne, ji bo zarok zarokê we ne, kesê ev biryar dane wê muhasebe bibin, rojê nêzîk de wexta gi azadî bigê Sûrî, ez zanim hikûmeta Sûrî jî lo kiriye, ez zanim ew çekin ew ew grûpên irhabî ê trolîst li Efrînê jî lo kirine serê malê Kurda, derbas bûne, berra xelkê dane û ketine malê wan de kesek derve û do pêr hevalek minî jurnalîst yanî got ketine mala min de û min ji min gotin wela em em xêrê te dikin me mala te hiştî li serê kaniyê. Ev biryarê henikê gibê sendin û gibiryar ti ferq dûrakê orta îdarê dinamîne û dorta ev grûpên trolîst jî de. Ji ber lo ez dibêjim gerek em ji vê biryarê vegerin û miletê me nî Kurd jî ji bo hifza xwe bike divê kaxetê xwe gişî hifiz bike, gişî sûreta bigire, gişî têxe cîn asê de û bera bihê li cem xwe ji bo wê rokê bê wê lê vegerin û ev dadgeh ev ê gi çê bibin li Sûriyê di rojên pêş de wê van jî muhasebe bikin ji ber ku wê xelk. Heger ji biryara xwe venegerin wê xelk muhaseba van kesa gişa bikin. Spas bo te parêzer Mafnas Îmran Mensûr ji Parîsê tu li gel min bû.